Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa Bor me di bernameya Radana Kulîlka de. Ez ê di mijara xwe îro de di vê xelekê li ser pirsê zaroka û xeyala wan rawestim bi hêvî me hûn ji min qebûl kin. Guhdarên hêja, çima zarokê biçûk gelekî pirsa dikin û divê çi helwesta dê û bava bi derbarê pirsê wan de û di çi temenî de xeyala wan bêtir fireh dibe? Guhdarên hêja, zarokê biçûk di temenê sê salî heta şeş salî dixwazin her tiştî nas bikin, li ser her tiştî bisekinin û tefsîrê ji her tiştî dixwazin û hêdî hêdî bi xeyala xwe dûr dirin û asûmanê xeyala wan fireh dibe. Ev zarok digihên encamna li gorî asta fikr û ramanê xwe û li gorî temenê xwe. Ji dê û bavê xwe pirsa her tiştî dikin, divê dê û bav bersiva wan bidin li gorî mejiyê wan, li gorî têgihiştina wan. Ji ber ku bersiva dê û bavan ne li gorî têgihiştina wan be, ne li gorî mejiyê wan be ev zarok aciz dibin û dilê wan bi wan bersiva nexweş dibe. Û girîng e dê û bav xwe ji pirsê zarokê xwe aciz nekin heta ku ev pirsana berdewamî bin, tim û tim bin, ji ber bersiva dê û bava ji wan re bandora xwe bi awakî erênî, bi awakî îcabî li ser derûniya wan dihêle û li ser mejiyê wan dihêle. Û ev tişt dihêle ku ne bes afaqê fikir û ramanê wan fire bibe û mejiyê wan ava bibe, dihêle ku ev zarok hêdî hêdî kesayetiya xwe û feriziya xwe yî taybetî ava bike û dihêle ku ev zarok têkiliya wî bi dê û bavê wî re bi hêz ava bibe ji ber ew dihise bi vî rengî ku ew li cem dê û bavê xwe xwedî qîmet e. Gerek dê û bav xweşik zanibin ku zarokê wan ê sê salî heta şeş salî gelekî bi hestê xwe di vî temenî de bi wan ve girêdayê û ew dibînin ku dê û bavê wan ne wek tu kesî ye û hewl didin ku di her tiştî de wek dê û bavê xwe bikin. Ji ber vê yekê dê û bav karin vê xalê bi kar bînin ji bo her tiştê paqij û rast di hundirê zarokê xwe de û di hundirê mejiyê wan de biçînin. Wexta ku dê û bav karibin bi xweşikayî û bi fêde ew bersiva zarokê xwe bidin. Lê mixabin wek nerînek neyînî di civada me de heye li cem hinek ji dê û bavan ku ew dibînin zarokê gelekî pirsa bikin, dibînin ku ev zarok yan jî dibêjin ev zarok qure ye gelekî diştexile yan jî dibêjin yan jî dilî wî dişikînin û axaftinî wî qut dikin yan jî dibêjin tê ana zani biştexile lê sibe tê li dibistanê bêkêr bi wek filan zarokî. Ev gotin guhdarin hêja bi kêr nayê li ber zaroka bê gotin ji ber moralê wan dişikîne û ji ber bandora xwe bi awakî neyînî li ser derûniya wan dihêle. Guhdarin hêja. Wek me got ji ber zarok di vî temenî de xeyala wan ava dibe heger carna zarokên sê salî, çar salî çîrokin ji ber xwe çêkirin û tiştin ji ber xwe gotin û behsa kesna hevalna kirin ku ew bi rastî ne mewcûd in, ev ne destnîşan ku ev zarok tiştna bi derewa dibêjin li gorî fihmê me mezina ji derewa re ji ber ev zarok sînorê Rastî û waqî û sînorê xeyalê ji hev dernaxîne, ji ber vê yekê li gorî Doktor Stephen Covey kêfa wî tê gelekî ku di vî temenî de çîroka bibihîze. Lê gerek dê hey ji gotina çîroka bi piranî çîrokên xeyalî bi piranî hebe. Çîrokên xwe bi awakî orte ji zarokê xwe re bêje ne wan mehrûm bike ji van çîroka ji ber fêda wan gelekî li xeyala wan heye û ne jî tim û tim û bi berfirehî û bi saetên dirêj behsa çîrokên xeyalî ji zarokê xwe re bike ji ber hêdî hêdî ew wilo alî zarokê xwe dike ku ev zarok xeyalî bi bêtirî ku waqî bi. Lê ku zaroka Wek me got carna behsa çîrokên xeyalî kirin bi xweşî û bi aramî jiyana xwe derbas dike û nêzîkî hevalê xwe bi, ev wê tirs li ser vî zarokî tune bi. Lê ku zarok behsa çîrok û muxamerat û kesayetiyên xeyalî kirin her wextî û nexwaze here nav hevala, ev delîlê ku ev zarok ne dilxweş e di jiyana xwe de û ne razî ye, divê dê û bav xwe gelekî nêzîkî wî bikin û hêdî hêdî alî bikin ku here nav hevala û hevalê li gorî temenî wî jêr hilbijêrin lê ku vî tiştî jî fêde nekir ew karin ji pispor û zanyarên derûnî bipirsin. Guhdarên hêja bi hikmet û zanebûn û bi xweşikayî û bêhna fire hêdî hêdî wê kulîlkê jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn heta demek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.